Ji we re dibêjitin, çawa Yûsuf aleyhîsselam got birayê xwe, birayê wî zilm û zelalet tê kirin, êxistin bîrê de û efû kirin. Dibêje wek birayê min Yûsuf ji birayê xwe re gotî, îro ji hewe re sorgû tune ye, îro ji hewe re sorgû nînitin, min hîn hemî efû kirî, bêje min jî hîn efû kirî ey Qureyşna. Pêxember aleyhîsselatu wesselam yê ew ji mala babê wî derêxistî. Yê ew ji erdê wî derê xistî, pê zilmê, pê te'dayê, pê neqenciyê, pê şerefa wî lehîstîn, pê meqamê wî lehîstîn. Welê jî Pêxember eleyhîsselatu wesselam çi kir? Xwediyê efwê bî. Çunku Xwedê Teala navekî wî efw bî, Muhammed eleyhîsselatu wesselam jî ji nûra Xweda çêbîye Celle Celaluhu hebîbê wî ye, hijêkirinê wî ye, wî jî ew efw kir birayên ezîz. Nexwe em ji ber çi vê dibêjin? Ev ne hîkaye ne şawere dibêjin. Ev ne stran û çêrûgî ne şawe re dibêjim. Nexwe em jî xwediyê efwî birayên ezîz. Em nebêjî wan seyda ew pêxember bîn, ew sehabe bîn, ma em dikarî wek wa bîn, em mecbûrî di rêya wa de bîn. Em ji ge efwkî birayê ezîz. Em ji ge hevdu efwkî kî Xwedê Teala rehmê rijîne ser me bila xezebê nerijîne ser me. Em hemî wek hevdu bîn ma çêdibit. Hemî wek hevdu naçêne, pênc tilî ne wek hevdu ne. Madem kî pênc tiliyê me ne wek hevdu ne, dibitin mirov hevdu xelet fêm bike tişta bêje hevdu, ema bila çi ca mirov efwê ji xwe ji destê xwe neberditin. Xwedê Teala ayetê de dibêjitin Şura suresiyê de, bêje êkî neqenciyê xirabiyê li te bikitin, tu jî dikarî qarşilixa wê xirabiyê lê bikî, eynî qarşilixa wê. Lê belê heger te efû bikî, wellahî mîkafata wê li cem Xweda ye, Xwedê Tealayê mîkafata mezin dide, birayên ezîz yê gelek mezin dide. Çima? Çimkû te ji bo Xwedê efû kiriye. Nexwe bila em jî efû bikîn birayên ezîz. Îmamê Xezalî Xwedê jê razî bitin, Îhya û Ulûmiddînê de dibêjitin, Mûsa aleyhîsselam digot, Ya Rabbî! Qeta te de en yê ezîz kî ye? Yê tu hiz dikî, yê tu hijê dikî kî ye ya Rabbî? Xwedê Teala got ya Mûsa, got yê ez hijê dikim, ew ê însana ji bo xatirê me efû dikitin. Ez hij wa kesa dikim, keyfa min ji wan re tê, ew ê ji bo xatirê me efû dikitin. Nexwe em ê ji bo xatirê Xweda em ê hevdu efû kîn. Em ê ji bo xatirê Xweda birayê xwe efû kîn. Em ê ji bo xatirê Xweda kurê xwe, keça xwe, jina xwe efû kîn. Em ê ji bo xatirê Xweda cîranê xwe, gundiyê xwe efû kîn. Em ê ji bo xatirê Xweda dostê xwe efû kîn. Em ê ji bo xatirê Xweda va îşa bikîn kî Xwedê Teala li cennetê de köşkê bide me. Hedîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêjitin, dibêje zelamik tê, Xwedê Teala dibêje ew köşka heya te ye. Çima? Çunku te ser riyê erdê birayê xwe efû kiriye. Dibêjitin ew zelam ber û köşkê çit, Xwedê Teala dibêje sekine. Neçe tu wê saraya wê köşkê de. Bêje çi bî ya Rabbî? Ma min çi kiriye ya Rabbî? Bêje te rast e te havalê xwe efû kir, ji ber wê efûkirina te havalê te jî, birayê te jî ji cehennemê xilas bî. Here destê wî bigire hev re herin cinnetê de. Êgir ji bo xatirê efûyê. Ê nexwe çi ye? Bila mirov jî xwe yê efûyê bitin, de Xwedê Teala mirov efû bikitin. Pêxember aleyhîsselatu weselam muhacir bî çû Taîfê, got mala xalê min ê xwe li min bikin xweyî. Wê xwe li min kin xweyî ez ê çi xwe li wan kirim. Lê de çû Taîfê, ew û Zeyd bîn Harîse çûn sehabeyê Pêxember aleyhîsselatu weselam gencek baş bî, nespêle bî, her du hev re çûn wê dê. Çi kirin masnên Taîfê? Kêşanê pê kuça ketin pê. Kuç kêşanê. Ketin pê Pêxember aleyhîsselatu weselam. Got derkeve ji vê dê de Pêxember got wel min nekin, min eşkere nekin. Bila Mekke seh nekin, Qureyş seh nekin. Got na, haşa pîslik kêşan Pêxember aleyhîsselatu weselam rihê min jê re feda bit, lingê mibarekî xwîn jê înan bit. Lingê mibarekî xwîn jê hat û Harîse çawa qet avêt pêşî jî xwîn ji laşê wî jî hat. Werê jî Cibraîl aleyhîsselam hat li Pêxember aleyhîsselatu weselam got ya Muhammed got silamê Xweda ser te bit ya Muhammed aleyhîsselatu weselam. Xwedê Teala silav ji te re rêkiriye melaîketên çiyaya yên hêviya te sekinî. Diz her du çiyayê di nêvbeyna Taîfê de du çiya ne. Bêjitin ew her du çiya melaîketên wa çiya ew ê görevliyê wa çiya melaîketê wa hêviya caba te ne. Hema tu bêjî xirab be yê xirab in. Di vê re ew melaîket hatin wê dê. Goya Muhammed aleyhîsselatu weselam Cibraîl aleyhîsselam rast dibêjitin. Hema tu bêjî xirab bibe em kuçî ser kuçî nahêlin Taîfê de em ê xirab bikîne. Em çi tiştî nahêlîne. Em ê wan yox kîne. Pêxember aleyhîsselatu weselam çi got? Got Xwedê Teala çêtir dizanit lê ez ji Xweda dixwazim e bila Xwedê Teala. Wa efû bikitin belgo nesla wa paqij derkevitin. Bije ya Rabbî tu nesla Tayf liya ku tu paqij derêxî bila êkitiya te qebîl bikin şirîka ji te re neçêkin ya Rabbî tu bidî xatirê wê ya Rabbî tu wa telef nekî ya Rabbî tu wa yux nekî ya Rabbî tu xezebê ser wa de neynî ya Rabbî. Pêxember aleyhissalatu vesselam yê te'dayî lê kirî, yê zilm û zelalet li laşê wî kirî, cenabê wî kirî, heqaret lê kirî, welê jî efû kiriye. Ê nexwe em jî efû kîn, em bêjin Allahumma inneke efûn, ya Rabbî tu xwe yê efû î, ya Rabbî tuhibbul efwe fe'fu ennî, ya Rabbî tu me efû bikî ya Rabbî. Nexwe heger em efûyê ji Xwedê dixwazîn, gerek e mirov jî bikaritin birayê xwe, cîranê xwe, mirovê xwe, Jina xwe, kurê xwe, keça xwe efû bike kî heta Xwedê Teala mirov efû bike te. Em we efû nekîn, em biçî huzûra Xwedê de, em bêjin ya Rabbî tu me efû bikî. Xweda bêje ne te birayê xwe efû nekir, te jina xwe efû nekir, te keça xwe efû nekir, te cîranê xwe efû nekir, te gundiyê xwe efû nekir, ez çima te efû bikim? Em ê çawa caba Xwedê bîn? Ev dinya geçîcî ye, ev meqam û mewkî û mal û milkê dinyayê namîniş me kesê re. Em bêjî ew ê îro ev gundê he ava kirîn birin yên mezela ne, em ji gê bimirîn biçîn mezela, hê em nemê neçûyîn qebrê ziyaretî, hê em neçûyîn wan ziyaret em neketî wê qebrê de, bila hoya me ji me hebitin, me hoş xwe hebitin, em tûbegê nesuh bikîn, em vegerên bo Rabbê xwe ve, de Xwedê Teala jî li me bê rehmê me efû bigitin. Ya Rabbî tu xweyê efûê yî, tu hiş efûê dikî ya Rabbî, ya Rabbî tu me hemî ji xwe efû bikî. Cama Hazreti Ayşe digot, Wellahî Pêxember aleyhissalatu vesselam çi car ji ber xwe hewd ewda xwe li kesê nevekiriye, heyfa xwe nestandiye. Çi car heyf nestandiye. Ema ji bo qanûn û nîzamê Xweda ku dîn dîksetkinî ku heqê Xweda ji hemîşka jî stand. Vêca heger ji bo Xweda ye em serê xwe nedanîn. Lê heger ji bo nefsa me ye em pêl nefsa xwe bikîn, em pêl wê nefsê bikîn perçiqînîn, Be Xwedê Teala jî mirov efû bikitin. Ya Rabbî tu me hemîşka efû mexfîret bikî, îmana me silamet kî, me rast û dirist bikî, me ber û însanê rast û dirist bînî. Welî kafetî ehlil îmanî ecmaîn. El Fatihete me'es selawat.